Belê temaşevanên birêz li ser vê raportê li ser nediyarkirina çarenivîsa bi dehan serkirdeyên ENKSê di nava zindanên PYDê de bi taybet ku îro roja cîhaniya binçavkiriyên bi neçarî ye. Her wiha babeta seredana Serokê Ferensa Emmanuel Macron bo Herêma Kurdistanê û encamdana civînan li gel serokatiyên Herêma Kurdistanê vê van herdu babetan li gel mêvanê xwe birêz Mistefa Cimea endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya gotûbêj dikim. Niha bi awayekî rasterast tevlî me bi birêz Mistefa hevdema te baş bi destpêkê de tu seredana Emmanuel Macron Serokê Ferensa bo Herêma Kurdistanê û lidarxistina civînan li gel serokatiyên Herêma Kurdistanê çawa dinirxîne û şirove dike kerem bike. Belê silavê min ji bo karmendên Arkê û tev temaşevanên Arkê. Bi rastî yanî mero karê nav lê bike no serokê dewletekî ku dest wê de vîto heye wek Fransa Serokê wê were bi seredanekî li Kurdistana Başûr tiştekî gelek girîng e bi rastî ji bo gelê Kurd hemû yanî ne ji bo Başûrê Kurdistanê ji bo hemû parçeyên Kurdistanê gelê Kurd hemû tiştek gelek girîng e bi rastî ji ber ku wek pabendiyekî Frensî heye li gel pirsa Kurdî. Her roj bi roj, her dem bi dem tê xuyakirin ku Fransa yanî dixwaze wez'ê Kurd baştir bibe, pêwendî li gel Kurdan xurtir bibin. Yanî Fransa alîkar e. Ne be ji bo Başûr, ji bo Rojavayê Kurdistan jî tê bîra me hemû ku Fransa ew dewleta yekem bû carê pêş yanî ku hat gotin yanî destpêşxeriya ji bo yekbûnekî siyasî kurdî dixwest li Rojava pêk were, piştre Emrîkî pê va çûn, Îngilîzî pê va çûne, Elman bi dil in li vî warî de. Bi rastî hatina wî gelek hêja bû, gelek baş bû. Her însanek kurd pê serbilind e, pê kêfxweş dibû. Me dît bi çav yanî çawa Serok Nêçirvan û Serok Mesrûr û piştî taliya talê Serokê hêja Mesûd Barzanî wek qaîdekî Kurdistanî ku hemû însanên Kurd hemû yanî gelê Kurd lê dinêre wek merceekê ji wan re însanekî aqilmend e, însanekî gelek bi rêk û pêk e ji bo Kurdan. Li vir teban hate gotin yanî Serok Mesûd Wek dilgeraniya xwe da xuyakirin bi nisbetî Rojavayê Kurdistanê. Tu zanî Rojavayê Kurdistanê îro di wezekî ne gelek şîrîn de. Birêz Mistefa, em ê bên li ser Rojavayê Kurdistanê. Her te behsa rewşa Rojavayê Kurdistanê kir ji ber ku di civîna di navbera Serok Barzanî û Emmanuel Macron de Serok Barzanî dilgiraniya xwe ji pêşhate û pêşveçûna Rojavayê Kurdistanê ji Emmanuel re da diyarkirin nîşan da. Yanî dema ku Serok Barzanî dilgiraniya xwe ji pêşveçûnên Rojavayê Kurdistanê dide xuyakirin çi şirove jê re tê kirin bi nerîna te rewş berev çi aqarekê ve diçe heta ku behsa em bêjin pêşveçûnên Rojavayê Kurdistanê dike û Serok Barzanî dilgiraniya xwe nîşan dide. Belê rast e. Yanî her yanî kesekî di warê siyasetê de kar dike bi rastî tê dike ku Rojavayê Kurdistanê rewşa wê ne gelek dirust e, ne gelek xweş e. Tu zanî yanî îmkan hebû ku yanî bi serpiriştiya Serok Mesûd û berî niha jî sê rêkeftin pêk hatine û carê talî jî carî piştgiriya wan jê re hebû ji diyaloga ku dest pê kir berî du salan û hetanî rojê îro jî negihîşt dawiya xwe. Yanî metirsiya tê meydanê bi rastî ku ev diyalog min îro jî dinivîsî ji Pars News re ez nabînim gor xwendinekî siyasî Ji waqeyê Rojavayê Kurdistanê yanî kiryarên ku PYD dike, Esed dike, li pişt wana pkk tiştê li Rojavayê bibûre tiştê ku li Başûrê Kurdistanê bû, li Şengalê dibe, li Derêdî dibe û yanî destê xwe dane ser hemû biryar û îmkaniyatê Rojavayê Kurdistanê destê pkk ji bo wilo Ê min ez dibînim ku pkk. Ne ji berjewendiyê wê ye ku ew diyaloga Kurdî bi serî bibe. Madem wa ye Serok Mesûd ji me gişa bîtir tê digihê û vê meseleyê baş dişopîne û baş dizane ku bi rastî Rojava di metirsîkê de. Ji alîkî ve yanî çavsoriyakî tirkî ji nuh ve li ser Rojava çêdibe, ji alîkî ve diyalog bi serî nabe tevlî ku Bronstein hat û wek danûstandinekî li ser înternet bi riyaseta Encûmena Niştimanî Kurdî re kir. Encûmen tiştê xwe got jê re, yanî wî jî gotibû ez ê carekî dî Mezlûm bibînim, aliyê dî bibînim, em ê va tişta gotûbêj bikin ka bikin çi netîceyek ku îmkan çêbibe belkî li hevdu rûnin diyalog cadî dest pê bike. Lê yanî yanî çiqa îşaretê siyasî hene ku yek lê disekine û dixwîne bi rastî mero dilê mero geş nabe. Yanî em em yanî ez wek şexsek nikarim qaneh nabime ku ino ev îmkanî derfet jê re heye û wê ev diyaloga hanê bi serî bibe. Ji ber ku ji ber ku her tiştên xerab her ku gavekî baş pêş ve diçe yekî wek Aldar Xelîl çi kesekî dî be yanî siyaseta wan rêbaza ku ewna ser têne meşandin Yanî rengekî xerab ji karê kurdayetê didin xuyakirin. Li rûyê her gavekî ku têkeve xizmeta pirsa kurd û yanî pêşketina pirsa kurd di rûyê wê de disekinin. Yanî mero nikare îro yanî xwe bibîne ino bi rastî wê gavekî baş di vî warî de bê avêtin. Tevlî ku ez dibêjim Hema li hevdu rûnin jî carekî dî baş e ji ber hinek manewiyatê xelkê me bilind dibin hinekî yanî hestê wan bilind dibe yanî xelkê me wê bihesin yanî belkî umdî hebe îmkan hebe ku ev diyaloga hem serî bibe yekbûnekî siyasî kurdî pêk were ku wed'ê kurd yanî îro jê re lazim e ev tiştê hanê lê mixabin wed'a ne gelek serrast e bi rastî. Ji bo wilo yanî Serok Mesûd wextê metirsiya xwe dide xuyakirin dilgiran e di vî warî de yanî ez dibînim yanî agahî li cem wî ji me gişa bîtir hene û wed'a ji me gişa çêtir fêm dike yanî ji ber pêwendiyê wî li gel derva li gel yanî wek wek şexsek ku di dîroka kurdî de me nas kirê Însanekî bi rêk û pêk e, însanekî têgihîştî ye, her tiştî baş mîzan dike. Ji bo wilo yanî wextê ku wa dibêje bi rastî hinek metirsî tê xuyakirin. Birêz yanî li gor nerîna te Serok Barzanî agehdar e ji rewşî re li Rojavayê Kurdistanê lewma dilgiraniya xwe derbarî pêşveçûnên Rojavayê Kurdistanê dide xuyakirin û nîşan dide ji Serokê Ferensayê re. Baş e. Mueked Belê. Belê. Bên ser babeta din birêz Mistefa ew jî li ser bi helkefta roja cîhanî ya binçavkirên bi neçarî ye. Wekû destpêkê di me got heta niha bi dehan serkirdeyên Kurd di zindanên PYD'ê de ne çarenivîsa wan nediyar e. PYD em bêjin tu zanyariyek li ser çarenivîsa wan nedaye xuyakirin. Ji ber çi PYD rij de li ser tarîkirina çarenivîsa girtiyên Kurd? Sedema vê kiçî? Belê yanî ez navan carekî dî nabêjim ji ber we tefsîl yanî navên girtî me ê encûmenê ê partiya me ê partiyên Kurdî hemû we gotin bi rastî. Min dixwest li ser zêde bikim yanî heşt efserên Kurd ê Kurdistana Rojava Ê ku ji nav cêşê Beşar el Esed qetî bûn ew jî yanî dihatin bi alî sînor ve û bi rê de hatin windakirin. Ew jî tê gotin ku wan jî yanî ketin bin destê PYD'ê û çarenûsa wan jî nexuyaye bi rastî. Bi rastî ev rojekî baş e, hêja ye ku yanî biryara bawerim ya Cemîye El Ame ya Umm El Mutehîde ye ku yanî ev roj were bîra dewletan, were bîra rêxistinên ê mafê mirovan ê yanî çi dewlet bin, çi însan bin, çi rêxistin bin. Yanî ez dibêm li bîra her kesî bê. Tebî ey mero bi rastî dixwaze ku yanî serberdanekî serrast wilo ji van girtiyê ku çi li Rojava bin, çi li derê dî bin, çi li Tirkiyê bin, çi li Îran bin, çi li her welatekî bê. Her yanî yek dilgeş e ku mero vê gotine bike no em yanî ev kesane bêne berdan, çarenûsa wan bê xuyakirin, însan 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 e talê talê bi qedr û qîmet e yanî çê nabe ji bo siyasetekê ji bo ku rejîmek xwe xwe li ser kursê bihêle bibe dîktator û her însanekî ku di rûyê wî de rabû belê. Baş yanî Baş, wek min got, yanî PYD rij de li ser tarîkirina çarenivîsa girtiyên Kurd yên li cem PYD, çarenivîsa wan diyar rake, wek ku me got rij de li ser tarîkirina çarenivîsa wan. Niha pêwîst e çi were kirin heta ku çarenivîsa wan were xuyakirin, bi taybet li ser asta navxweyî û li ser asta navdewletî birêz Mistefa? Belê ser asta belê belê ser asta navdewletî her karekî bilind lazim e yanî ji komîta me yî pêwendên dereva ji wê tê xwestin ku pêwendê xwe li gel rêxistinên mafê mirovan li derve û hinek dewletên ku yanî wek pirêsa wan di vî warî de hinkî xurttir e Pêwendî li gel wan bibin ya duduyan yanî bi rastî yanî ez nizanim çi bibêjim yanî mixabin wed'ê Rojavayê Kurdistanê ketê bin yanî emrê çekên PYD ku ku bi kar tê di rû her însanekî Kurd de yanî nayê xuyakirin li ber çavê mero çi mumkîn e mero bike. Tiştê ku mero kare bêje yanî xwepêşandan lazim in yanî wek Nizam xweragirî lazim e li ber hinek mesaîlên siyasî yanî bi dengê me hinkî bilindtir bibe, helwesta siyasî hinkî xurttir bibe di vî warî de û a a tewrî ku girîng bû me me îtîbar dida yekê ku belkî yanî faydak li vê warî de çêbibe ev diyalog bi îşrafa Emrîkî Bi îşrafa Emrîkî heko yanî çend gavê dîn pêş ve çûbûna yanî mecbûr dibûn PYD ku ev ev meseleyê girtiyan hemû zelal kiriba. Ya wê bibêje ne cem me ne ya ne xuya ya em nema dizanin ya jî ya ku girtîne cem wan e dibe bêne berdan. Lê mixabin ev jî îro bi serî nabe ye. Ve çîrokekî bi rastî dilê me li ber dêşe lakin yanî Hinekî mero bêçare maye di warî de. Yanî divê Amerîka bi şêweyekî cidîtir kar li ser diyarkirina çarenivîsa girtiyên Kurd bêjim bixebite kar bike. Ji ber ku heta niha bi cidî li ser ranewestiyaye li gorî nerîna te. Vedigerim armancên sereke birêz Mistefa yanî wekû min got rij de li ser tarîkirina çarenivîsa wan çarenivîsê diyar nake. Yanî helbet armancên wê nî sereke hene. Li dûv tarîkirina çarenivîsa girtiyên Kurd, serkirdeyên ENKS'ê yên di zindanên wê de armancên wê çi ne? Yên sereke eger tu ji me re diyar bikin. Yanî yanî niha PYD cuzek ji PKK'ê ye. PKK nehcek siyasî ye hatî avakirin bi qenaetê min ji aliyê dijminê Kurda ve ji bo ku di rûyê pirsa Kurd de bisekine. Di vî warî de Çi kiryarên xerab ji bo wed'ê Kurd têk biçe, xera bibe, îmkaniya tefahumata nemîne, her kiryarê wilo li ber çavê wan e wê bikin. Fe ji bo wilo ez bêm yanî ev mewdû mewdûekî gelekî yanî îmkan jê re hebû ku xwe bidin pabendî vê meselê û bêjin yanî valca me girtî ne. Lê mixabin nabêjin. Ez bêm yanî ev cuzek ji siyaseta pkk, PYD, îdara zatî ye ku pê însanên Kurd yan ji welat birive yan yanî dengê xwe yî siyasî kêmtir bike, kesek li wê wan de ranebin. Wek wek her rejîmên dîktator ê Beşar El Esed ê kê tu dibêjî her rejîmên dîktator ev uslûbê wa ye, ev kiryarên wan in ji bo ku însan jê bitirsin. Ev siyaseta ku niha PYD li Rojavayê Kurdistanê dimeşîne heta niha çi ziyan çi ziyan bi doza Kurdî li Rojavayê Kurdistanê gihandiye birêz? Ji xwe yanî ziyana tewrî mezin ew e ku pirsa Kurd tê veşirandin. Tiştekî dî tê meydanê, îdara zatî ye ji şemal, şerq Sûriya re navê Kurdistan, navê Kurdî tiştekî di vî warî de nayê meydanê. Yanî ez bawer im wek destikek bûn, wek edatekî bûn ji siyasetên rejîma Şamê ez karim nav lê bikim belkî ê hema her. Dewletên ku Kurdistan parçe kirine cizek ji îrada wa ye yanî ev siyaseta ku tê meşandin li Rojavayê Kurdistan yanî nayê qebûlkirin li cem dijminên Kurdan ku Rojavayê Kurdistan wek Başûr bige astekî bilind ji mafên xwe. Fe kî dikare di vî warî de di rûyê yanî vê meseleyê de bisekine ji ber ê derva nikarin Roj bi roj destêwerdanê vî mozo îca ew dikarin bikin. Ji ber îtîbar dibin kurd, tevlî ku navê kurdî li xwe nakin lê îtîbar dibin kurd in. Muhima wa ye yanî ew bi vê wacibê hanê di xizmeta ecendatê yanî derva de ew pê radibin. Belê zor spas ji bo mêvanê me birêz Mistefa Cim'a endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya îro tu mêvanê me bû li ser vê mijarê gelekî spasiya te dikim.